Derbarê navçeya Aram de her roj zanyariyên nû tên belavkirin. Pir ji wan zanyariyan mijarên danûstandinê ne. Heta niha jî biryara dawî li ser wan nehatiye dayîn. Herî dawî hin zanyarî di derbarê pêşniyara Amerîkayê hatine belavkirin ku hevkarê me Husên Omer vîdeolek vê derbarê de amade kiriye li gel me ye. Em ê bi hev re li ser vê pêşniyara Amerîkayê di vê vîdeolê de rawestan. Kak Husênê tu bi xêr bê. Spas heval. Pêşniyara Amerîkayê em bi hev re lê binerin ka ya te amade kiriye zêde li ser çi diaxive, li behsa çi dike, çawa behsa hin zanyarî di vê derbarê de hatine belavkirin ka dê bi çi awayî be navçeya aram. Ev şerîta niha em dibînin. Belê. Hewar weke te jî got hemû zanyarî hê di warê dan û standinê de ne. Biryara talî li ser şêweyê navçeya aram û kûrahiya wê na û dirêjahiya wê na heta niha bi timametî nehatiye dayîn. Guhorkarî heta niha kes nizane çawa ye. Ev zanyariyê ku têne belavkirin weke ku tê gotin ku Amerîka ev pêşniyar kiriye ji bo aliyê Tirkiya. Pêşniyar bi vî şêweyê ye. Qonaxa yekê yan jî şerîta yekê ji ava Diclê heta Feratê bi dirêjahiya sînor bi kûrahiya 5 kîlometreya bê. Ev 5 kîlometre wê hêzê Amerîka û Tirkiyeyê tê de çavdêriyê bikin, serpereştiya ewlehiya wê deverê bikin. Lê bajar ne di nav de bin an ku ew hêzê serbazî neçine nav bajarê li ser sînor. Li senterê bajar nabin hîç hêzek. Nabin. Ji ber ku bi vê şerîta 5 kîlometrî hawar Dêrik heme dikeve ser xetê nêzîka 6 kîlometra Dêrik û Tirbespî ji sînor dûr in. Wekî dî Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Girê Spî heta Kobanê ev hemû dikevine navê şerîta 5 kîlometrî. Belê Kobanê li herî danî li rojhilatê Feratê. Bi li gor vê pêşniyariya Amerîka ku wê hêzê Amerîka û Tirkiya di vê deverê de çavdêriya ewlehiyê bikin, bi tena xwe Tirkiya nikarê hêza bilivênê di wir de. Weke zanyariyê taybet ku Rûdawê berê jî belav kiribûn Hewar Xan ku çê nabe binkeyê serbazî ê cîgîr ê Tirkiya li vê deverê hebin. Baş e. Eva girêdayî bi wê şerîta diyar ya tenê hêzên Amerîkî û Tirkiyê li vê derê dimînin. Baş e. Şerîta din em ê zêde amaje bi wê yekê bikin ka kîjan hêz û kuratiya wê jî çend e, eger hûn biçin hevkarên min baş e. 9 kîlometre kîjan şerît e, kîjan hidûda xwe digire, kî li wê derê dimîne? Şerîta 5 kîlometrî weke pêşniyara ku tê gotin em nikarin piştrast jî bikin. 9 kîlometre in kûrahiya vê şerîtê. Ev 9 kîlometrê hanê tenê hêzê Amerîka tê de dibin. Eger hêzê hevpeymana li gel Amerîka ew e tiştekî girêdayî hevpeymaniya navdewletî ye ji ber em zanin ji bilî Amerîka herî kêm hêzê Berîtanya û Ferensa jî li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê hene. Lê di vê şerîta 9 kîlometrî de hêzê Tirkiya hebûna wan nabe. Yanî nabe hêzê Tirkiya derbasî nav vê şerîta 9 kîlometrî bikin. Ew parastina wê na tenê stoyê Amerîka û hevpeymanê wê navdewletî de ye, ew jî li gor rêkeftina van welata ye. Ava dibine 9 kîlometr. Belê. Niha li 5 kîlometr û 9 kîlometr bi vî şêweyî dibe 14 kîlometr bi hev re. Şerîta din em ê amaje pê bikin ka kîjan hêz lê dimînin li gorî pêşniyara ku hatiye behskirin, pêşniyara Amerîkayê derbarê navçeya Aram de ji bo Tirkiyê 4 kîlometran xwe digire. Ev çawa dibe mamoste? Şerîta sêyem li tenişt şerîta 9 kîlometrî diçe, ew jî tenê wê hêzê Amerîka tê de bin. Mebesta sereke ji vê şerîta hanê ku çekê giran ê hêzê YPG û HSD ew ê ku rêkeftin li ser bibe çekê ku mewdaya wêna ji vê şerîtê bigihê sînor ji vê şerîtê derkevin. Wate ew jî wê di bin çavdêrî û garantiya hêzê Amerîkî de bê, hîç hebûneke hêzê Tirkiya li wê deverê nabe. Li başûrê vê xeta li gor sînor em tev dizanin ev xet li bakurê Sûriya ye. Li başûrê vê şerîta ku bi tevahî ji xwe niha wê werê jî. Baş e. Ka em li şerîta din binerin. Belê, dibe 18 kîlometr. Baş e. Kewate eger bi vî awayî be pêşniyara Amerîka behsa 18 kîlometreyan dike. Belê, şerîta şerîta sînorî ya ku dibe navçeya aram li gor vê pêşniyarê eger hate bicihkirin kûraya wê bi timametî dibe 18 kîlometr. Ji dervî ve 18 kîlometre hêzê HSD, YPG pêkhateyê HSD em dizanin YPG û YPJ beşek in ji HSD ev hêz karin li ve dera bi şêweyekî normal her li pêgehê xwe yî berê cîgîr bibînin. Bi hêz bi çekê giran ve? Belê, çekê giran weke me got li gor mewdaya her çekekê weke zanyariyê ku me ji danûstandina ji alî zanyariyê ku bi dest me ketine her çekeke giran li gor mewdaya xwe dûrî Xêza sînor a hevbeşî dike. Bi hevber ev 18 kîlometreyan eger pêşniyar bi vî awayî ji bo Tirkiya bê bi hevber li gel pêşniyara Tirkiyayê. Herî dawî hinek şirovakarên Tirk dibêjin heya 50 kîlometreyan jî. Tirkiye daxwaz dike kuratiya vê navçeyê be. Na, ne mesele ne bi dilê Tirkiye ye. Em tev dizanin herêm bi xwe di bin kontrola Amerîka de ye. Yanî herêm herêma nifûza Amerîka ye. Her pêş. Bi hevber li gel 50 kîlometreyan heta çend li hev nizîk kirin, li hev têgihiştin di nerînan de. 50 kîlometre eger Tirkiye werê rêveberiya xwe ser namênê. Em karin bi kurt kurmancî bêjin yanî. Eger Tirkiye 50 kîlometre di nav erda Sûriya de seranser roj Avayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê hat, wate rêveberiya xwe ser namênê. Nema dimênê mesela ewlehiya Tirkiya û ne ewlehiya Tirkiya. Niha bi vê şêweyê eger ev pêşinyar çawa ye ev pêşinyar? Bel, ev pêşinyar weke ku heyî eger bê cîkirin, eger hêz neçine nav bajara wate kargêrî û rêvebirina herêmê weke xwe dimênê, xelkê wê deverê herêmê xwe bi rêve dibin. Ewlehiya sînor bi şêweyekî sereke berpirsyaretiya Amerîka ye ji ber ku Amerîka divê garantiya vê sînorê bide. Sînorekî navdewletî ye. Sûriya dewleteke serbixwe ye li nav Neteweyê Yekbûyî ji dûr ji rewşa wê siyasî a niha. Ev garantiya parastina vî sînorî di destê Amerîka de dimêne. Mesela emnî û ewlehiya Tirkiya û metirsiyê ku Tirkiya bi nav dike metirsiyê wê yî ewlehî ne ser ewlehiya wê netewî di riya van hêzê hevbeş va dewriyeyê hevbeş ku wê bi hemahengî bê li gel Amerîka tê parastin. Wate hem navçeya aram çêdibe hem jî ew metirsiyê Tirkiya di hedê meqbûl de ku ew Amerîkan ser hev dikin tê parastin. Mamosta Husên ez dawî pirs ji te bikim di derbarê Kurdan de. Heta çend rol bi wan tê dayîn haya wan ji vê lihevtêgihiştin ya destpêkî ya Amerîkî Tirkî di derbarê navçeya aram de heye. Mebest hêza Hesedê û Rêveberiya Xweser. Rêveberiya Xweser pêşinyarê xwe û Hesedê pêşinyarê xwe ji Amerîkana re pêşkêş dike. Bêhtir ji carekî herî talî diho jî Berêz Mezlûm Kobanî Fermandarê Giştî yê Hêzê Hesedê dibêje danûstandinên rasterast nav me û Tirkiya de hene û hê em negihane ti encamê û em danûstandina dikin. Wate di riya Amerîkana re. Tiştê ez dixwazim bêjim ku Hesedê aliyekî nakokiyê ye û Tirkiye aliyekî nakokiyê ye. Amerîka dixwaze hêza navend bê di navbera ve de. Dibe ne hemû pêşinyarê Hesedê herine serî û ne jî hemû pêşinyarê Tirkiye herine serî. Bêgoman wê her aliyekî bixwaze ku ben bi aliyê xwe de bikişêne. Di baweriya min de gotina talî dimêne ji Amerîka û hevpeymanê wê re ku karibe hevterazûyeke. Zor spas bo amadekirina vê vîdeolê kak Husên û heman demê de jî ji bo vê şiroveyê ya ku zêdetir ya herî dawî zanyariyê ku li cem we hene hûn kom dikin. Ji dêskê roja.